Tu bêy kandîdêt xwe lîsta xwe ya Êketî ladey tu de'ma kandîdekê Heşda Şe'bî bikey û ser hisaba Kurdîniyê. Piştî piştî xizmeta 21 sala ez gel evê hizbê ya min şivê dîdîtî digel kandîdêt min û bilexas serok lîsta me hatiye dan ku êdî ez wek jinek evê red dikem û ez qebîl nakem çunku ewa digel wê hatiye kirin ev rûke sibahî digel min û xîşka min û hemî jinêt êketî dihête kirin. Vêca ez wek jineka êzîdî wek jineka êketî êdî razî nebûm ser evî tiştî. Min bedîl û rêk bi xwe dîtiye ku ez bigehme nav rêzê Partî Demokratî Kurdistan bişêm piştî xizmeta xwe ya êketiyê min cihê lay ez iftîxarê ewan roja û wan sala wê xizmetê dikem. Min fer dît ev rûke ez li rêbaza mala Barzan, mala mezin xwe bi wa vebigirim û biçime nav rêzê wan de û ez berdewamiyê ev siyaseta xwe Kurdîniya xwe li wêrê bidem. Baştirîn rêke û baştirîn bedîl e bo min ez wek êketî bimînim û çavêt xwe bigirim ser vî tiştî nerazî me ku ev rûke tu bêy kandîdêt xwe lîsta xwe ya êketî ladey tu de'ma kandîdekê Heşda Şe'bî bikey û ser hisaba Kurdîniyê qet'en qet'en ez wek şexs wek Perwîn wek jineka êzidî ez vî tiştê red dikim û razî nînim û ev e bû bûye redfi'leka mezin li dev min heta mişiyay ez evê biryarê bidim û ez hatîme di nav rêzê Partî Demokratî Kurdistan de rêz û silav bo.